Mewzûê bîtaqa muwehede geleka muhim e bo her muwatinekî. Em zanin tiştekî me naçê heke bîtaqa muwehede me nebê. Xelkê me yê vê derê kempa muşkîla mezin a wan zehmet bû çine Şingalê bîtaqa xwe derînin. Yan ji ber zirûfêt wan ê tiştîmaî yan êt madî, rêya dûr e, gelek teklîf dikir. Ev e teqrîben saleke em li ser wî mewzûê şixulin li gel Bexdayê, li gel Cinsîye û Cewazatê Bexdayê û li gel hikûmeta herêmê ke em vî tîmî bînine vê derê, li daxilî kempa muamelatêt wan çêken û xelas ken û navêt wan daxil ken û em bên bîtaqêt wan bideyne destê wan. Ez bêjim tiştekî gelekî muhim e, musaedeka a xelkê ye û ev teb'en wacibê me ye. Em musaeda xelkê xwe ken. Teb'en ne ez bi tenê ev tişte bi teawun bû li gel teb'en li gel îdaratê kampa hemî li gel taybetî teb'en wizareta daxiliya me, wizareta navxwe Herêma Kurdistanê, wizareta daxiliya a Bexdayê jî a harîkar bû vî mewzûî koç û koçberan liqa 17 ev e hemî musaeda me kirin ke em bikaribin ev proseya em bîne vê derê û em van teshîlata bo xelkê bidin. Ev e yek. Ya didwê em dê dest pê kin qata qata. Em dê dest pê kin mecmûe mecmûe. Rojê 100 bîtaqa em ê karin derînin bi teawun li gel Mudîriya Cinsiye û Cewazata a Duhokê. Bes teb'an hendek halatêt îstîsnaî heyne, ratibê wî rîaye ye, divê senewiya seyara xwe derînê, divê tiştekî zû çêke, ew em ê îstîsnaata çêkin, em ê wan jî daxil kin. Da em yanî çend bikaribin teshîla bo xelkê bikin, em bikin.